Birêz Îsmaîl Ebû Bekir Bamernî ew yekê ji kandîdên partî her genc e. Ew jî li bajarê Duhokê digel me ye. Kak Îsmaîl dema te baş be. Êdî eger em di çarçovê pakêca me de behsê gencan bikin. Ew deme baş. Spas êdî tu zanî jî genc hêza gencî çawa ye. Spas spas. Belê û li gor lêkolînekê jî be gencên welatê me gelekin ku dengê xwe bidin û bara pitirê wan jî di dengê xwe dine lîsta partî kewata bû gencan gel û we çi heye? Spas pêşekê spas ke hewa ez jî kirî me genç yani cihê dilxweşiya me ye. Yani pirastî yani mewzuê gencî mewzuekê gelekî muhîm e. Em her gav em gencî gelek baş e. Mewzuê genç yani genç hêza her miletekî ye. Ji ber hindê em bijin heker hat û gencê me yê pêz bîçin hêz bîtin gencê me yê xudan şiyan bîtin menawî em dê Xudan herêmeka xudan şiyan bîn, herêmeka genc bîn û em rastî jî muhtacî herêmekî bîn her ya genc bîtin. Çiko genc e paşeroja miletekî yanî destnîşan ketin û berevaniyêş mafê miletî diketin û bîte ew yanî xudanê parastina hemî maf û berhemên hatîn dest me bihatîn her genc ew ê diketin. Li ber hindê eger em berî xwe bideynê yek ji van dirûşmên yanî ewan tewerên 14 ev ê Partî Demokratî Kurdistan Li ser şûr ketin êk ji wan a genc e ke baştirîn dibêjin meselen çîn e em bişên îtîmadê ser bikeyn bo wê çendê ewelen denga bi dest xwe ve bînîn çunku esasen dengê wana yê wana hemiya yê me ne bara bi tirî wana çunku wekî ya diyar yanî Partî Demokratî Kurdistan wextê behsê gencî diketin behsê xwe diketin wextê Partî Demokratî Kurdistan behsê gencî diketin behsê hêza evî miletî diketin. Wextê Partî Demokrat Kurdistan behsê gencî ketin, behsê paşeroja evî miletî û evî herêmê ketin. Lewra em jî pêdivîne, yanî paşerojê dibê dal, yanî Perlemanê Herêma Kurdistanê pitir xemêş gencê xwe bixwîn û pitir berî xwe bideynê kanê wana çi êş û elem û azar hene, em berî xwe bideynê pêdawîstiyê wana, îhtiyacatê wana çi ne, em bişên werê bikeyn ku bilfiil heqîqeten wesane jî bes pitirtir werê bikeyn henê ennehu ew xwe bibînin. Berpirs ji evê herêmê û parêzerên evê herêmê. Belê helbete kak Îsmaîl tu zanî jî gencatî yanî ji bîr û bawer û ji nîbûn û ji îradeye şerniye ser û çava ve temen hinekî biçît. Yanî ev xwe jî ji hestê ye û ji germ û goriya mirovî ye bo çatka jiyanê, pêşxistina jiyanê weke takekî aktîf di nava jiyanê de hemû rastan de be. Yekê ji xalên din yên sereke yên vê karnameyê elbete xala heştê ye behsê parastina asayîşa civakî dike. Taybetî ya malbatê, parastina rasta dike malbata kurdî. Nehêlana tund û tîjê ku mixabin heta niha jî li vir li wir bêguman her ev pirse heye. Kewate di vî çarçovî de gel û wê hîn çi bikin? Di babetê parastina xêzanê de û rastî jî bi taybet parastina afretê û parastina jinê li hemî civakê de ve yekê ji tewerên gelekê muhîm e çimku em her gav dibêjin ke Partî Demokratî Kurdistan Enî enî belku aydolojiyet a ev ye. Nabêjtin enî jin nîva miletî ye belku civakê ne jin belku hemî civak e. Çunku ew kesên henî ev ê li vî civakî li ser destê ew ê jinê têne perwerdekirin. Ber hindê ew hêza afiretê hey û ew şiyanê wê heyn û enî kê afiret hema bi şêwayekî enî enî îlahî em heke berî xwe bideyînê. Keseka enî rêber e û keseka enî serkirde ye. Wextê malê bi rêve dibetin, wextê sere derî digel malê diketin, wextê li derveyî malê enî karê şolê xwe bi diristahî diketin û karê xwe bi diristahî diketin. Ew jina henî mena wê şêtin şolekî gelekî baş biketin û şêtin kartîkirinê biketin li evî civakî. Ber hindê ez dibêjim jin şêtin kartîkirinê li ser emeliya siyasî biketin, li ser dengdanê biketin. Li ber hindê em bêjîn evê xwe li jinê kiriye xwedan û evê mafê jinê parastî û evê jin gehandiye evê astê henê li Herêma Kurdistanê her Partî Demokratî Kurdistan bûye. Lewra ez daxwazê ji evan jina hemiya dikem, an evan efrata hemiya dikem berî xwe denê ka dê kî bîte nînerê wan e rasteqîne, mafê wan a parîztin, berî xwe bide tê kanê ew jinê tenê di noke de û di paşa rojê de ka çi pêwîst e ser milê wan e û çi erk li ser wan heye û ka dê çi handana wan detin da bişên baştir û bi şêwekî çaktir Xizmeta vî xelkî bikin û xizmeta afiretê xwe bi xwe bikin, bawer bikin her Partî Demokratî Kurdistan e, lewra daxwazê ji hemî afiretên hêja dikim û kesek neyêtin yanî bi rêya yanî bi her şêwayekî xapandina. Gencêt me, xapandina afiretêt me, jinêt me, kiçêt me, kurd me ketin her şêwekî çi mewzûê xizmetguzariyê bîtin, çi mewzûê paşerojê bîtin, çi mewzûê dîndariyê bîtin, lîsta Partî Demokrat Kurdistan, lîsta xizmetguzariyê, lîsta avadenkirinê ye, lîsta dîndariyê ye, lîsta yasayê ye, lîsta parastina evî civakî ye. Belê Kak Îsmaîl, albete weke te jî gotî partî heta li herema serkirdayetiyê bigire heta li ser astê kabîna hikûmetê jî bigire û wezîr û berpirsên bilind yên afret hene. Lê gelo di çarçoveyê parastina mafê afretê de weke te gotî ez û tu her dû zelamîn em ê behsê giringiya afretê, rolê wê û zîrekiya wê û mafê wê dikin. Ev bi xwe jî destkeftiyek e bo afretê albete. Lê eger em behsê hindê bikin ta çend vê bi xwe pêwîstî bi reformeke civakî heye, bi reformeke çandî, keltûrî, malbatî heye. Dirist e pirastî yani wekî te amajê pê kirî ez jî teqrîben ev e zêdetir ji 20 sala xizmeta afiretê te evî çarçevî da dikem xizmeta yanî van kiç û kura û van jina bikeyn li vê yanî civakî da. Baş e em çi bikeyn yanî em muhtacî yanî nîkirina mejî ne rîkirina ew ê hizir û bîrina bilfiil. Bes heqîqeten ez hez dikim bêjim ne em pêdivî be ser zalamî kar bikeyn, ne em mefrûz e ser zalamî jî kar bikeyn û ser jinî jî kar bikeyn. Ku em gehîne wî astê henî ke jin û mêr her du pêk ve ciwan in û her du pêk ve dê şiyana wan a berztir bît û di her du pêk ve dê şin evî miletî ava ken. Çunku heger hat û jin bû nînera xwe, nînera mafê xwe, digel ku zalam jî berevanî jî biketin, em dê şên bijîn dê paşerojeka geleka ciwan hebîtin û em şên bijîn jî wê gavê Ne bes dê jineka serkirde hebîtin, dê jinek hebîtin bişêtin biryarê bidetin, dê jinek hebîtin bişîtin bîte hevpişka biryarê digel zalamî de û eve tişekê gelekê gelekê yê serkeftî ye û eve destkeftiyeke wekî te amaje pê kirî. Wekî te amaje pê kirî. Engê berî xwe bidenê xwe serkirdatê û ke siyasî de û ku îdarî de di hikûmetê de heta xarit û berî xwe deyê me çendîn aferetê heyîn yê kar dikin. Bes ne menaya eve kafî ye ne em muhtacî hêjtayê ne û ez daxwazê ji enî afireta dikim ew bi şiyanê dixwe, bi hêzê dixwe, bi bîr û bawerê dixwe xwe bigehîn newî astê henê ku ew bişêtin bi dirustahî karê xwe biketin û mil bi mil zalan ve da evî civakê hêne ava keyn û parastina evê herêmê û qewara Herêma Kurdistanê bikeyn. Belê kak Îsmaîl, helbeta eve zanyarî ne hatiye Û geleka zarûrî ye. Belê. Kerem ke. Geleka zarûrî ye elf geleka zarûrî ye zarûrî ye jin berî xwe bide tê kanê kî bi duristahî dê mafê wê an dê bite nînerê rasteqîne yê wê yê di nûker de û yê di paşerojê de û yanî bê dûdilî û yanî dûpatkirinê û bişîtin seheke tê kanê lîsta 190 durişmê û tewerê wê kanê çend xizmeta afiretê kiriye kanê li kî ve bû û gihiştiye kî ve. Di wê gavê bo wê diyar bîtin ennehu bilfiil ev lîsteye bişêtin mafê jinê parêzîtin, mafê gencî parêzîtin, mafê hemî xelkekî parêzîtin, hemî çîna çîna bê ferq û cudahî. Belê helbete gelek welat hene, bi taybetî jî welatên îslamî rolê jinê li ber çav negirtine, jin tenê li mal qetîs dane. Lê hind welat jî hene, bo nimûne kerem behsê Endonezya bikeyin, Malîzya bikeyin, rol daye afretê. Afretî ne di nava hemû kayên jiyanê de. Bêguman ev welate geşekirinên new'î bi xwe ve dîne. Li ser astê cîhanê bûne welatên aboriyên herî pêşketî. Fakter jî ew bûne rol dane jinê. Kewata jin nîveka civakê ye, xudankera nîva diya civakê ye jî. Kewata ta çend giring e malbat bihête perwerdekirin, bihête haydarkirin, bihête roşinbîrkirin, bab bît, zalamê wê bît an birayê tê bin ku êdî Bêguman rol bi afretê bête dan, di xwendinê de beşdar bît, qonaxên xwendinê temam ket, derfetên karî hebît. Min baweriya hey guherîneka gelek ambaz da çêbûyî di van yanî sih salên borî de ke jin li çi ast bûye û gehiştiye çi astê henî û ya diyar e jî jin nûke bi azadane û bi şiyanê di xwe têtin kar ketin nav hemî yanî kertên civakî de. Lê bes geleka zarûrî ye. Heger hat û em pêwîstî hindê ne jî berî em baweriyê bideyne jinê pêdiviya jin baweriyê bide te xwe. Berî em baweriyê bi enê şiyanê bideyne jinê, jin jî şiyanê bide te xwe bêjin ev ez mewcûd im û ez dê karê xwe kem jî. Ev edî bîte egerê hindê eneho ew mil bi milê zalamî ve karê xwe biketin. Lê ew te ame jî jî pê kirî geleka zarûrî ye. Em pêdiviyê rewşenbîrêka nîne. Em pêdivî tê hizreka nîne, em pêdivî nîkirina hizrê ne. Erê baş e em çawa ke em zelam, ke em xêzan, ke em civak dê bi duristahî rêzê li jinê girîn, dê bi duristahî welêk em bizanîn ene û ew jina henê kar biketin bê ku em tundûtîjiyê li gel bikin, bê em welê bikin îbtîzaza bikin, karê çawa welê kin ew bişêtin karê ku biketin li mal da, li derveyê mal, kertê hikûmî da, li kertê taybet da û ya parastî bîtin ku ew bişêtin azadane karê xwe biketin û metirsî li ser nebîtin, civakekê seqamgîr û aram da bîtin. Li Kak Îsmaîl, dawî roja propagandayên hilbijartinan e, êdî dibe ve jî ki derfetek be bo te di ragihandinê de. Ez dixwazim serinca te ya dawiyê werbigirim gelo eke bi kurtî. Spas bo cenabê te weke roja dumahê ya yanî propagandaya û ya ya hilbijartina. Ez wek yanî Profesor Doktor Îsmaîl Bamernî ser lîsta 190 ji mara min 15 daxwazê ji hewayên hemiya dikem baweriyê bidene me da em bişên xizmeta xelkê xwe bikeyn û me li vêrê da jî ke em endam yanî kandîdêt lîsta Partî Demokratî Kurdistan bê ferq û cidahî hemî ew in evê yanî xizmeta evî gelî û evî welatî ken hemî ew in evê bîr û bawerî bi evê rêbazê heyne bîr û bawerî bi evê çendê heyne Ku xizmetkirina xelkî baştirîn û kupîtka başiyê ye. Daxwazê ji hemî kesa dikem bawerî bidene me û em bişên ke lîsta 190 bi ser bixîn û ew kesê di xwedan şiyan û xwedan xîbret û xwedan kefaet li Perlemanê Herêma Kurdistanê kar bikin çunku karê ye here giringir dê her Perlemanê Herêma Kurdistanê bîtin çunku berew paşerojeka nîne înşeallah û Daxwaza serkeftinê bo hemî kandîda dikeyn, daxwaza serkeftinê bo lîsta Partî Demokratî dikeyn lîsta jimare 190. Belê birêz Diktor Îsmaîl Ebûbekir Bamernî ji xwe Bamernî jî pêgehekî kevnarê merîfê heye li deverê. Ew berbijarê lîsta 190 ya Partiya Demokrata Kurdistanê li Duhokê. Gelê spas Diktor.